لهنگر کرد چوا لروجوای کردستانه ایشی ده دایش العرده خست و حتی شایج العرده بخر روژا کو ev êriş dest pê kir li Parîsê peymanek hatel darxistin. Di navbera Sûriyê da rejima Heteşê û İsrail û Amerîkayê da peymanek hat darxistin. Lê desthilatdar û dewleta Tirkiye ji bo vê peymanê tiştekî negotin. Lê sê roja bi teng û topan li ser serê Kurdan katliam temerşandın. Vezir-i Parastıla Türkiye dibe em ji bo piştgiriya Heteşê amadene. Hûn bi vê peyama xwe dijminatiya Kurda we eşkere kir. Bi vê peyama xwe hûn dixwazin pêvajoya ku li Türkiye hatiye darxistin hûn dixwazin vê pêvajoyê bi dawî bikin. Çawa ve pêvajoya 2013-15 ve sedema Daişê ve xirakir hûn dixwazin Heteşê bikin sedem û hûn dîsa xira bikin. Lê Kurd ve baş zanin emniyeta we emniyet û feraseta we baş dizanin baş dixwînin û em li hemberî feraseta we li hemberî niyeta we ya xirab em ê berxwe bidin gelê hevalan em ê te bikoşin. Êrişên li ser Eşrefiye û Şeyh Meksûd êrişa li Amedê ye. Êrişên li ser Eşrefiye Şeyh Meksûd êrişa li ser Hewlêrê ye. Êrişên li ser Eşrefiye û Şeyh Meksûd êrişa li ser Silêmanî Mehabadê ye. Ev rojava neteweyekî Kurdistanî ye. Wê Kurd berxwe bidin. Wê Kurd tê bikoşin. İro ev yekon niyeta war xirab yên bêbext bextê xwe avêtire Colanî serokê Heteşê. Kanê Colanî akûbeta Colanî li Kudreyê û ya Diyarbikir ji Keran Paşa dernakeve. O ji Heteşê jî rêveberiya Sûriyekî demokratîk û wekhev dernakeve viya baş bizanibin. Ji ber vê yekê yatırıma ku ev ser Heteşê kiriye wê bibe sedema têkçûyîna we û rûxandina we. Dev ji vê polîtîkaya xwe ya qirêj berbidin. Kadera gelê Sûriye îro bi rojava girêdaye. Kadera gelê Sûriye bi pêşektiya gelê Kurd ve girêdaye. Yên Suryanî ve girêdaye. Yên Elewî ve girêdaye. Bi dehan gel li wê derê dixwaze jiyanekî hevfar û birûmet bijî. Lê dixwazin li wê derê em jiyanekî bindest jiyanekî koletî bidin. Lê baş bizanibin gelê Kurdên birûmet jiyanekî bêrûmet jiyanekî koledarî qebûl nekiriye. İro jî qebûl nake, sibê jî qebûl nake. Bi dehan hezar bi hezaran îro gelê Amedê gelê Kurdistanê li ser yek peyamekî ro ev insana henan geştine hevûdû. Ne bi şixul ne bi xebat bi ujdana xwe bi peyaman
لسر اکران تلویزیونان ایران آمده لحمی باجار کردستانه بده هزاران انسان جبای روجاوا لسر پیایا و پیام باش بزن باش ببینن و پیام باش بحسبینن گله کرد گله کردستانه دلیوی روجاوایا روجاوا بیبیکا گله کرد بیبیکا گله کردستانه گله کردستانه ين كو هالروش سر تلفزيونه ما التحديد الكرن وبيان دانما دقو بلا قصده ورا سر بيمانا دهي آداري امجي دبيشن بيمانا حلبه هيا يكي نيسانه ام دبيش وچما نابيشن بلا حتى شي ريفه بريا شامي ورا سر بيمانا يكي نيسانه او پشگیری ددن دبين ام ارتشامه hazır amadeye jiboko em bikevne xalebe çima un bag nakin ve nabejin ey hateşa ey çeteyn zalim u hovan verin ser peymana yeke nisane çima nabejin çima gebz hateşe nakhun çima bangavazi le hateşe nakin evji tiştekninden nişaname evji tiştek nişandı deme wen zihniyete hateşe, zihniyete daişe, işi de peşaroş, ji Suriyera, ji gelen Suriyera teneye. Em ji boy ved bejin, Rojava, reve beriyan Rojava, xweseriyan, reve beriyan xweser, 13 sale lehemmi, li ser erişan, gefan, tehdidan, o dor peşkirin o ablukayında, jiyanek, Afran, jiyaneki heffar Afran, ev jiyana heffar, İro buya Suudi gele Aleviyan ra, İro buya Suudi gele Türkmen ra, Süryan ra gele Suriye ra. Wen dixwazin ne tene Halep'e, ne tene Şeyh Mesud o Eşrefiye, wen dixwazin Rojava tek bibin. Le baş bizanibin, Rojava ne tane çen milyon insan pişkiri piştavanya uyaya. Bu 100 milyon, bu 10 milyon dünyaya, li cihane pişkiri o piştavanya Rojava'ya hatta da uye. Riya heri baş, riya heri selamete ve kotakas ev eriş ve ravastandın. Bu sekrin o herkes vere ser peymana yeke nisanı. Lüvedere biz bide hazaran gelin mey Kürt hana. Sivil hana. Zarok hana. Bu tangu topan ev erişkiren gele Kürt kabul nake. Ucdana me kabul nake. Jiber veye ki herkes bila aklı kwa bide sere kwa. Bila herkes hesabı baş bike. Hesabı şaş. Çavaş Kobani vegeriya. Veş Halep'e vegera. Veş Esretiye vegera. Veş Şeyh Maksud'e vegera. سر havalı hamle bir anons bakın. Nerede bunu vurun ha? Gele havalan. Gele mey brumet. Gele mey heyecan. Emli serpiyabın. Em baldarbın. O em hatta veriş verir avastandın.
من چتین ین دایشه باش وکرشن امل قادامن امل برخوا بدن ایرو ابروش جبام دستک بو بلا برای من روژاوا پشتوانی ویا وجدان ویا ویا وجدان هر تم سر پیابه هر تم سر پیابه هر تم سر پیابه ببین خیر و خوشی دا سپاس